Tiştê yekê ku tu dilê xwe pê bêhnxweş bikeyî ew jî ev ye dan e, xêr in, sedeqat in. Mihawela bike tu hindî bişêy ew malê te heyî serf ke. Di xêrê de, mecalê te sedeqata de û xêra de bi îznîllah dibîte sebebek ku dilê te nerm bibîtin. Zalamek hata dev Pêxemberê Xwedê aleyhî selatû weselam şikayeta dilreqiya xwe dikir. Got dilê min ê req e. Yani Pêxemberê aleyhî selatû weselam gotê tu hez dikî dilê te nerm bît û hewceya te jî bi qetiyêtin? Got belê qasidê Xwedê ez hez dikim. Yani Pêxemberê aleyhî selatû weselam gotê irhemil yetîme. Tu rehmê bi êtîmî bibe. Wemseh re'sehu û serê wî jî meseh bike, yani dest xwe ser serê wî rabîne rehmê pê bibe, dilovaniyê pê bibe. Wa at'imhu min ta'amik û ji wê xwarina tu dixwî bide wî jî. Mena wê sedeqê bike, xwarinê bide, parey, ew tiştê te heyî, sedeqê bike. Wa at'imhu min ta'amik ji wê xwarina tu dixwî bide wî jî. Hingî yelin qelbuk wa tudrik hacetek. Yanî dê dilê te nerm bît Ve tudriku haceteke û di hewceya te jî te qetandin. Sehkê li vê dê bo dilnermiyê Pêxemberê eleyhî selatû weselam rêk nîşa da ku xwarinê bidetin, sedeqa bidetin. Heta eger te vê tu biceribîne, biceribîne dilê te dê çend nerm bît û dê çavê te çend sist lê ên ku rondê jê bêne xalê.